وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. gerek xabatlarla o divers arkadaşı پر eziyet kişandır. Hem evdai kame Xuda Azze ve Celle rahma khulib ke gani ve hem jî zarokê wê epey yani gelekî eziyet dîtine. Yani malbatê bi temamî ji biçûke heta mezina pir eziyet dîtine weke gelek malbatê Müslüman di Kurdistanê de. İdî Xuda Azze ve Celle İnşallah ve mükafata wan hem dünyayı da karşılığa ve hem de ahirette de ve bir de o Xuda Azze ve Celle bir de tamamı Müslümanlar o Müslümanlar bir hade bir mübarek ve dava mübarek de muvaffak. Lazım ki hem bir hade muttaqibin çünkü davame ne davet beşeriye davame ne dava male ne dava makame dava reya Xuda Azze ve Celle'ye jiber vi qasi naşibhe davetini naşibhe yani tirreyedini jiber ve lazım ki hem bir reyada zeyde samimi zeyde muttaqibin zeyde xab bispirna Xuda Azze ve Celle xabraya Xuda Azze ve Celle ve girebidin hatta Xuda Azze ve Celle jî reye girtî li ber me veke me muvaffak bike em veya zanibin ku eger em jî weke van insanê ku dawê beşerî dikin em bixwazin bi şeklê wan em bi pêş kevin em ê hê bi paş kevin û em ê hinda bibin îdî ji ber vî qasî evan malbatê ha ji me re nimûne û mîsalin gerek em ji vana jî ders bigirin ibret bigirin û hem gerek em tu carî kitaba Xuda Azze ve Celle sünneta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ji bîr nekin ihmal nekin ji me re bi vê dawahanê de samîmiyet takwa biratî fedakarî ihlas rastî û durustî ji me lazim e de her zaman em ji vana neqetin û çi qas em herin em vî tiştî quwet bigirin di nav xwe de quweta wê zêde bikin da Xuda Azze ve Celle jî alîkariya wî bêtir ji me re were îja em zêde dirêj nakin Xuda Azze ve Celle me divan wasfê hade bi pêş ve bibe me ji fitnê axir zaman muhafaze bike van insanê ku dixwazin vî milletê ha vî gelê Kurdistanê ê kurmanc bixwazin ku ji vê reyahanê veqetin Xuda wan muwafaq neke Xuda Azze ve Celle wê fîtna ku dixwazin bikin di serê wan de vegerîne Xuda Azze ve Celle tamamê Müslümanan ji fîtna wan biparêze muhafaze bike û Xuda Azze ve Celle vê dawa xwe jî rojekî berê rojekî zû serdest bike û serbest bike û muwafaq bike û me jî bike vesîle ji vê dawahanê re me teva bike esker û xizmetkar di vê dawê de.